Mehmet Göktaş Doğru haber. Xwîn qatil kişand. Emerîka li cihê bûgerê. Ji teref Emerîkayê ve hat îfadekirin ji Xezeyê re ji bo 38,000 kesan kolî û paketên xwarinê bi teyare û balafiran avêtine û wê bêtir bavêjin. Herkes vê mesele û gotinê dizane. Qatil diçe û digere lêbelê miheqeq ve digere cihê bûyerê. Herkes û hemû cîhan dizane ku qatilê rastîn û esas ê Xezeyê Emerîkayê. û herkes di nav îtîfaqê de vê yekê dibêjin. Ger Emerîka nebe, İsraîlê Siyonîst rojekê berxwe nade. Hemû çek û sîlehan dide çeteyên har. Ji roja ewil ve teyare, balafir, keştî û gemiyên xwe yên nukleerî li behra spî kom kir. Got bila welatekî sêyemîn müdaxeleyê neke û kesekê jî müdaxele nekir. Çi qas qerarên agiribestê yên ku ji teref netewê nêkbûyî ve hatine girtin, li ber çavên cîhanê hemû ji teref Emerîkayê ve hatin veto û redkirin. Yani kesên ku li Xezeyê şer dike, kesên ku qetlîamê li ser Xezeyê pêktîne, Emerîka bixwe ye. Ji ber ku hemû cîhan vê yekê dizane, aniha paketên xwarinê berav dike. Baş e vê yekê ji bo çi dike? Weka me got, ji ber ku qatil û kujer ew bixwe ye, dixwaze ên ku qetlîamê bisekinîne yan jî navberê bide qetlîamê ew bixwe be. Beriya her tiştî behsa hilbijartinan tê kirin. Xuya bûye ku qatilê xurifî û Pîr Biden bilxasa li eyaleta Michigana ku Ereb û Misliman lê zêde ne, wê têkeve zehmetiyê û ji ber vê yekê ew ketiye nav xof û tirsê. Dît ku divê beriya Remezanê tiştek were kirin. Her wiha divê mehê de dibe ku hêrsa alema İslamê zêdetir be. Lê divê Misliman tu carî hêvî nekin ku ev kafir û zaliman wê bên însafê. Divê ji bîr nekin ku Emerîka Iraqê di meha Remezanê desterûbin kiribû, êrîş lê rast kiribû û gelek qetlîam pêkanî bû. Lê wexta mirov li bûyeran dinêrin, tofana Aqsayê beriya çeteyên Siyonîst wê Emerîkayê hilweşîne. Wê ev kolî û paketên ku ji jor ve yanî ji hewayê ve tên avêtin, îtîbara Emerîkayê tu carî rast û baş neke, wê zêdetir baş bêfêmkirin ku qatil û kujerê eslî ew e. Lewra hemû cîhan wê vê bûyera xwarinê wekî qatil û kujer li cihê sûceyê fehm bike û şîrove bike. Selam li Hamasê be, selam li ser Egîd û mêrxasên Tuxayên Eqsayê û qehremanên berxwedanê be.